Êvar baş, dem baş. Bînerên hêja hûn bi xêr hatin Tembûra Mîtrayê. Bi rastî ez gelek gelek kêfxweş im ku bi zindî digel bînerên xwe me. Ji ber ku ev nêzikê heşt em bêjin heft heşt meh e meh ku ez bernameyên zindî min çênedikir ji ber sedema betlanê û ez çûme Kurdistanê min li wir bernameyên gelek hêja çêkir digel gelek hunermend, stranbêj û dengbêjên hêja ku me bi wek bi band bi klîp bi vîdeoyê me pêşkêşê we kir. Lê îro me dest pê kir ku em êdî bernameyên zindî pêşkêş bikin. Ca hêvîdar im ku bi dilê we be. Îro digel me du hunermendên gelek hêja hene. Navê wan jî ez bila bê nivîsandin ji ji layê hevkarên min Şerîf Hezexî û Îrfan Hezexî ku bi bi koma Hezexî de wisa hunermendê xwe pêşkêş dikin. Hûn bi xêr hatin, ser çavan hatin? Wala gelek spas. Silav û rêz. Ji bona we bernama we jî silav û rêz. Ez jî gelek gelek spas. Her bijîn, her bijîn. Êca em ê wisa hêdî hêdî we bidin naskirin, em we nas bikin. Kekê Îrfan em bi te dest pê bikin. Fermo. Belê ez Îrfan Hezexî me ez ji malbata hunermenda me. Ev karê muzîkê em ji berê de em bêjin me ji bav û kalê xwe dest pê kiriye heta heta bigê niha. Û niha jî em berdewam dikin. Em dixwazin ku zarokê me jî weke me berdewam bikin. Yani tiştê ku Pir baş. Tiştê ku em dixwazin em dixwazin ku xizmetekê bidine gelê xwe û em gelek kêfxweş in jî vê xizmeta hara û û silav û hurmet ji bona te jî û programa te jî ser xêrê bê pîroz bê. Gelek spas dikim, gelek spas dikim kekê Îrfan. Kekê Şerîf. Belê serê wê de em bernama te pîroz dikin. Bi rastî Naskirina me em em komeke taybet in yanî di herêma Mêrdînê de yanî malbata me malbateke xuyayî ye tê naskirin yanî ez dikarim ji te re bêjim bi kultura Mêrdînê bi me tê naskirin bi me malbata me yanî gelek malbatê dî jî hene lê em jî malbatek ji wayê naskirî ne. Em jî karê kemaçê dikin û karê hunera kurdî em çend çenda kurdî em şopînin. Çi xweş. Û li lê hûn li hûn Mêrdînê ne lê li derveyê welat dijîn. Belê em ji em ji Hezexê ne. Eslê me em Hezexê ne. Hezex bajarekî girêdayî Şirnex e. Aha. Belê. Navêna Cûdî Gabarê de ye. Yani cihê Egîda ye, cihê Fêrûs û Pêlewanê Kurda ye. Karim li bêjim. Mezrabotamya, merkeza Mezrabotamya. Hezex ma hatiye naskirin. Hezex cihekî piçûçke lê ma hatiye naskirin. Îro nifûsa wê ez bawer dikim nêzîkî 23 hezarî heye. Lê ma ma gelekî mezin bûye careke li bernama televizyona Roj TV got nema got ma Hezex mezin e an Tirkiye ma got Hezex meztir e ji Tirkiye. Ha, belê. Hol qasî ma bihêz kiriye yanî. Belê. Lê wek min gotî hûn li derveyê welat dijîn li Belê. Malbata me malbateke qerebalix e. Malbata me me li Ewropa malbata me yanî em bêjin ji du bava belkî nêzîkê 200 kesî em hene em tev li derveyî welat em dijîn. Lê li memle Kurdistanê jî dayik û bavê me lê de ne, miletê me lê de ye, xwediyê me lê de ne. Em tev jî karê hunerê dikin, karê muzîkê em dikin. Yani ev îşê me ye, ev kar û emelê me ye. Pir baş, pir baş. Ez bi xwe bi naskirina we gelek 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 kêfxweş bûm û bi bi sedema hêja Memdoxala ku pêşniyar kir, pêşniyaz kir û em îro digel hev in û em ê bernameyekî xweş û û bi coşî wisa pêşkêş bikin. Îca dê werin em strana yekemîn ji we bihîzin. Fermo. Em klasîk bêjin, em gora serê xwe bêjin, em evînî bêjin, em siyasî bêjin, em çi bêjin? Dem hûn bixwazin çawa dixwazin we çawa pîlan kiriye, we çawa xwe amade kiriye, em li gorî Xwedê bernameyê gom çi dikin em bê pîlan em çin çünkü ha hema em dem bêjin em ê. Yani em karin helbesteka Evîniyê me bêjin. Bona hemû temaşevana silav û rêzê me û bername te pîroz û silavê me ji te û hemû temaşevanê te re hene. Yekê baş binerî çûme tiliya xwe digel. Min di ber xwe re digot, di keçkarên di ciwan, di dike dilê min sot, were em bikin ciwan. Min di ber xwe re digot, di keçkarên di ciwan, di dike dilê min sot, were em bikin ciwan. Li dîlane dikin, sêzerî hate bilez, li yekê baş dinerî, çi bi tiliya xwe bigez. Li dîlane dikin, sêzerî hate bilez, li yekê baş dinerî, çi bi tiliya xwe bigez. Roja dî min wê didî me dane heqs û peyman wê destê min bibest ber dinya bênder Roja dî min wê didî kenî destê min bibest ber dinya bêndera te jî dilkê min direş Îro dîlane li gund sêzerî hate bilez min yekê baş binerî çûme dilya xwe bigez Îro dîlane li gund sêzerî hate bilez min yekê baş binerî çûme dilya xwe bigez. Hûn her bijîn, dest xweş, deng xweş, hest xweş. Gelek spas, gelek spas. Gelek spas. Piçekî deng kêm ji min re kêm tê lê hêvîdar im ku pirsgirêk tenê di cel min heye û bîner wisa dengê we baş û xweş dibihîzin. Belê ez min seretayê de negot lê ez dixwazim viya jî bêjim ku ez dixwazim cejna me ez dixwazim bêjim cejna me hemû Kurdan ne ku tenê Êzdiyan pîroz dikim ji ber ku Êzdî Kurd in, Kurd Êzdî nin, em hemû Kurd in. Bi wî sedemê jî ez viya jî pîroz bikim. Û Eyda Eyda Êzîdiya bû, Eyda mezin bû. Belê. Êzîdî sê Eyda çêdikin. Belê. Yek ya Şêx Simiz, yek ya Xwedana û yek ya Êzîdiya Êzidî Eyda mezin a ya roja înê Eyda wa bû. Belê. Cejna wa pîroz bê gelê Kurd teva em bêjin. Weke te got em bê gelê Kurd teva Eyda Kurda hemû e. Belê. Her bijî, her bijî. Belê. Pîroz cejna Êzîd em pîroz dikin ya Zerdeştiya ya me tev de ew rastî. Em ji dil û can pîroz dikin. Her bijî, her bijî. Baş e em wisa car car ez ê wisa pirsên piçûk bikim. Ne ku pirsên sa zêde ji ber ku em dixwazin guhdarî deng û hunerê we bikin. Ji bilê muzîk hin li Elmanyayê bi çi mijûl in gelo? Kekê Îrfan dixwazî tu dest pê bike ya jî kekê Ferîd dest pê bike ferq nake. Belê fer bikirin bêjim. Belê maluma derveyê welat weke welat nabe mecbûr ev der welatekî Ewropa ye. Belê. Cihê Ewropa gerek her kes kar û emelekî bike yani bê kar û emel nabe. Hinek her kes kî em karê çi bêjim her kes kî karekî dike yani karê wilo taybet karekî wa heye. Belê. Hinek mualimin, hinek mamostan, hinek polîsin, hinek dixtorin, hinek abuqatin yani malbata me de her hemû tijî hene yani ev em bêştere bêjin polîs hene, abuqat hene, hakim hene, dixtor hene û hinek karê dî jî dikin yani karê weke weke erf û adetê dinyayê em bêjin her kes ji xwe re karekî dike yani. Belê lê lê tu tenê digel em bêjin hunerê mijûlî bawer. Belê taybet taybet em hunerê em mijûlin taybet yani em karna dikarên hewl û taybet destê me de nîne karê gom bikin em mizîşê xwe em yani miştere bêjim koma me Em komeke taybet in, koma Hezex, em ku koma Torê ne, me xwe veqetandî me em bûne gelek kom. Ev weke malbat ji hevdu cidwa dibin. Weke di malekê de şeş ji kureyekî hebin ku dizewicin her keskî navekî li xwe dike mala wa ji malbata filan kes malbata filan kes. Yanî bingeh em ji Hezex derketin lê em bûne gelek maşallah em gelek kom çêbûne, em gelek grûp çêbûne. Her keskî ji bo karê. Hunerê ji xwe re komek çêkirina. Her kes kî karekî dike yanî bi rengekî yanî. Yanî ne ku em tek kemaçe tenê lê dixin em her tiştî lê dixin. Tiştê enstrûmentê kurdî çi hebin em lê dixin. Erbana, dahol, zirna, kemaçe, saz, org û her tiştî em lê dixin. Yanî îşê malbatê ew e yanî zarokê piçûk heta mezin em lê dixin. Berê pir baş e, pir baş e. Destên we xweş. Kekê Rifan gotinekî te heye? Berê weke Şerîf gotiye her kes kê karê xwe ve her kes kê karekî heye muheqeq. Çimkî karê muzîkê li Ewropa tenê dawiya heftiyê ye. Nava heftiyê de mecbûr her kes kê karekî ve tiştekî ve. Yani her kesî ser karê xwe ye. Yani karê karê weke muşterek karê wilo Bêjim hinek taksiya dajon, hinek şivêrtiya dikin, hinek yanî çi karê bi dest li gora qeweta xwe li gora xwe ye meselê. Hûn li kîjan bajarê dijîn li Elmanyayê? Em li Gießen nêzîkî girêdayê Frankfurt Gießen em li Gießen dimînin bajarê Gießen. Li wir gelek Kurd heye? Belê belê gelek belê Êzidî hene, Suryanî hene, Elewî hene, Sunî hene yanî Kurd taybet pir in. Lê hunerê me ne li Gîsina em dikin, hunerê me em li bitonê Ewropa dikin. Em diçine Swêdê, em diçine Norwêcê, em diçine Fînlandiya, em diçine Danîmark em tê re derbas dibin. Hêma li Danîmark Tê re derbas dibin. Em Danîmark derbas dibin lê mesela li baqa welatê Ewropa tew em diçin yanî Balçiqa, Fransa her cihê em diçin yanî. Belê, belê, belê. Karê me jî karê muzîk e. Dengê me belkî te his dikê ji dengê me şevê diyem xwedem dawetekê bûn. Dengê me hemû çûwe yanî. Yani heta sibê me stran diyem hatine ketine bernameyê de belkî kêmasî hebê jî. Ew ne ew ne pirsgirekê min û bînerên min ji ber ku me li hev kiribû ku hînê îro digel me bername çêkin. Belê beca em Em bahane naxwazin. Em lê em lêbirûna xwe dixwazin wextê kêmasî hebin em ê bêjin em em amade ne lê em lêbirûna xwe dixwazin kêmasî hebin em dixwazin derbas bibin. Têgihiştim çi dibêjî. Rastî ez ez xwe ev sê çar roja ez binê dengê min jî dernediket. Belkî tu ferq dike gelek xwe tê min ez dixwaz yani ne ser hemdî xwe ma. Me me nexwest got te bişkên rastî me soz ji te re dabû. Me nexwest got te bişkên nexwe normal ez neçûme ser yani ti programa. Min got me soz ji hevala vî re da min çi ser Ger we gotiya ez em nexweşin wê me we newestiyan ya bi rastî. Lê gelek spas dikim ji bo sozdariya we. Spas xweş. Baş e Hûn biwestin jî newestin jî em em ê guderî stranê we bikin. Na em amade ne. Em em amade ne westandin nîne. Westandin nîne. Em em berê bav û kalê me heft roja heşt roja digotin em westana. Em rojekê westin. Erê. Em elimî ne heval evîn em elimî ne yanê me derbas kin wala. Meseleke Kurdî heye meseleke Kurdî dibê hespê kihêl Çiqa dimeşe yekcar tê ser xwe yanî. Wisa? Belê. Erê wisa ye wisa ye. Dê fermûna guhdarî we bikin. Belê. Em straneke klasîk em bêjneke stranekê û piştre em başa. Baş e li gor we ye fermûn. Ema çorê ser zimanê me me bêjin. Baş e çorê bîra me. Bavê Fixriyayê torinê mala Ezam Kekê Hos warê genco îşev dinya ewrayê Lona bê sayê min re dinê. Gelî gundiyan û cîrana vayel bavê Fixriya rakirina taxê va eskerê Sêrtê wey li min sê Allahê emrê min. Gelî gundiyan û cîrana serê sê roja bavê Fexriyane li mala. Wele çawa dîwan ji mêvana wê li min mayê xalî emrê min Ay emrê çûyê ay xisaretê xêr jê nedî wax li poşmanî. Li ser te şêrînê rong xwe dişkînim ma tu min nabînê ez dîn û har bûma li ser te şêrînê rong xwe dişkînim ma tu min nabînê ez dibe halê min roniya çavê min hat me berêrinê tu hatiye xînê hatiye xînê ez dike halê min roniya çavê min ez hat me berêrinê tu hatiye xînê tu hatiye xînê. Ez gelek bixalim dîtme bi dermanan tu ser min nakevin baqî so zemanan Ez gelek bixalim dîtme bi dermanan tu ser min nakevin baqî so zemanan Sozê ji dil bidem destê xwe bidem Sozê ji dil bidem destê xwe bidem Revandinê yayê ya te kuştinem ya te kuştinem Ez dîn û har bûma li ser te şîrînê roga xwe dişkînim ma tu min nabînê Ez dîn û har bûma li ser te şîrînê roga xwe dişkînim ma tu min nabînê Ez dibe halê min roniya çavê min ez hatime bimirinê tu hatiye xînê tu hatiye xînê. Cana biret kene, cana wek dijminîn. Getî müdür keve, cana li ber minîn. Cana biret kene, cana wek dijminîn. Sözê ji dil bidem, destê xwe bê bidem. Sözê ji dil bidem, destê xwe bê bidem. Bije ez ya te bim, ya te li kuştinem, ya te li kuştinem. Ez dîn û har bûma, li ser te şîrînê, roga xwe dişkînim. Ma tu min nabînê, ez dîn û har bûma, li ser te şîrînê, roga xwe dişkînim. Ma tu min nabînê, ez dibe halê min, roniya çavê min, hatim ber mirinê, tu hatiye xînê, tu hatiye xînê. Dilber hat û dibezî wekî min dibezî milekî min bixwezî Dilber hat û dibezî li ser dilê min dizî min nerî ahîn dişan min bixwezî. Dilber hat û bireket kirasê min berfeket sînga bû çavên pêket xweska tofana derzê Dilber hat û bireket kirasê min berfeket sînga bû çavên pêket xweska tofana derzê Dilber hat û dibezî yekser dilê min dizî min nerî ahîn kişan li ro axirê bixwezî Dilber hat û dibezî yekser dilê min dizî min nerî ahîn kişan li ro axirê bixwezî. Birînê merhema lê hingivê bêşima dêwe gulê qirmiz sewdanê min li cema. Ji bo birîna melhema lê hingivê bêşima dêwe gulê qirmiz di berhat û dibezî yekser dilê min dizî min derî axîn kişand li go ax li go xwezî. Wele evîn. Xwedê kêmasî hebin bibûrêne kêmasiya ke me got nexweşiya hene û demek sista û em lêbirina xwe ji temaşevan dixwazin. Deng nayê Deng nayê problem çi bû? Derkevin Soker. Sabah. Sistemsel. Orada sıkıntı var. Nerede? Diğer tarafta. Site, sitede yani. Nasıl bitiyor yani? Sıkıntı değil. Wele evîn deng his deng seh nakin. Deng hat. Min xwest wisa ez bimînim hêvî ka dîmen çima wisa xirab bû dûre biaxivim. Wek min gava din gotî bawerim piçekî înterneta min de pirsgirek heye ku dengê we zêde bi bilindî nayê wisa kêm tê lê bawerim ji bo bîneran xweş tê. Ez li vir dixwînim dibînim. Em xwe em xwe dengê te baş seh dikin dengê te xweş tê me yanî maşallah dengê te tu li vaqê cem me yî. Berê lê nizanim bawerim pirsgirek di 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 înterneta min de heye. Her wiha ez tiştekî wiha bipirsim. Stayla we em bêjin şêwaza we gelek xuya ye ku bi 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 hûn bi awayekî hunermendê xwe pêşkêş dikin. Lê dixwazim bipirsim dîsa jî di di nav hunermendên Kurdan de hûn guhdarî kî dikin? Heval Evîn Xwedok em ji te re got hunermendê Kurda da Ama ê ku xweş dikim, em ê ku dengê we xweş be û stranê we xweş bêjin li teva dihesênin. Lê bes ê bi taybet em gelek em li Seîd Yûsif dihesênin, em rehmetiyê Miradê Kinê dihesênin. Em Miradê Kinê jî hem xal û xwarzîtiyê em digihêne hev û hem em bêjin em malbatek têne hesêbê. Em ne tam yanî nêzîkî hev in yanî em ne zehf dûr in. Cihê Serheda me rehmetî Şakir û malûma gotinê me kelîme me ne weke hev in tê guhertî ne em em texeliya me kurdiya me li ser te li hişk e li ne li nerm e ji bo na cihê torê ji texeliya toriye em em zimanê me miqamê torê ye ji bo na wê piçikî Cuda ye. Hemed Arif Hesen Cizrawi. Bûne li her heremê wisa cudabûn çêbûye rast e. Belê. Em weke ez bêjim malbata me taybet berê bav û kalê me her keskî carê helbestê xwe digotin, her keskî stîla xwe digot, her keskî rengekî wê hebû. Bêjin ha hemû dinya tev li hev dibû. Her kes dirajê tiştekî bi rengekî dibêje weke hev dibêjin, her kes meqamê hev dibêjin. Li carê berê li cem me wisa nebû. Her keskî gerek stîla we guhertîbana û stîla we bi rengê xwe bana rengekî taybet yanî. Her keskî meselen ha got malbata me de Em mezên du herema Mêrdînê de kî çi stran nebêjin em zanin ji ku malbatê hatiye. Yanî wê stranê em zanin ji ku malbatê hatiye. Ne mesela yanî bêjin vê filan kes em rengê stranê em zanin ku em zanin ya mesela Rahmetî Mirado gotibe em zanin Rahmetî Mirado gotiye. Seîd Yusuf gotibe em zanin Seîd Yusuf gotiye. Seîd Gabarî gotibe em zanin Seîd Gabarî gotiye. Yani em wilo wil qasî em tê de em zîrekin yani fam dikin yani. Ne ku bê helbest ya filan kes e. Wextê ku stran gotin taybet em bêje em fêm dikin em zanin ji ku hunermendî gotiye û çawa hatiye gotin yani. Belê, belê, belê. Têgihiştim. Lê taybet em malbata me em stranê taybet em ê xwe niha. Gelerî her kes gelerî dibêje. Yani em karin stranê xwe tenê bêjin yani stranê me weka henem karinê xwe tenê bêjin. Yani yani ew îmkanê me jî hene. Lê malûm e wilo nabe. Dinya tev li hevdû bû. Weke niha li Ewropa em dijîn. Em şevê diçûne dawetekê 20 çeşîtê milet wê dihebin. Botî wê dihebin. Bi taybet dawetan de gelek xwestinên stranan hene viya bêjin. Viya strana hene berê gelek şevê tirê Em daweta em lê gelek tevlî hebû û hevalên me yê hunermend jî wê dê hebûn. Her keskî renge her kekî stranek dixwest, her keskî tiştek dixwest. Yani mecbur te amade bê ji her tiştê. Belê. Gerek te amade bê. Te ne amade bê gerek te an divê te pêş darê an divê te dev jê berdê. Waye. Belê. Belê. Kekê İrfan Xwedike ke İrfan pir nexweş e yanî mecbûrî li vir sekinê min fêm nekir yanî ji zaf dike xwe yanî wextê ku însan piçkî nexweş be dibe nexweş yanî canî nexweş be piçkî Xwezî ji min re bigotiye qet ji min re tiştekî negot xwezî bigotiye ez nexweş im evîn. Gotiman ez nexweş im bicin ha ez bawer dikim berê heftîkê nikarî bi qet biştexile ji xwe hiş li cem min disekinî min nizanî çi dibêjî. Bicin ha piçkî vebûye dengî baş bûye piçkî li hema yanî gelek wilo Belkî dengî wî hesabî tê we jî xwe yanî xweşiya heye. Lê ji ber ku soz û peyman daye min li vir amade ye. Belê. Gelek gelek spas. Me nexwest bi rastî te bişkênî. Spas. Kekê Şerîf tu xwe amade dikê ji bo stranê yan çawa? Ez amade me. Ez gelek dişim Ser min akemî lê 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 Ser min akemî lê Ser min akemî lê Dillerî Tu dosta bidevî lê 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 Tu dosta bidevî lê Tu dosta bidevî lê Ay min dil û can Spartibûn ta çima îro kubar Ax tu ji min direvî lê Min dil û can Spartibû ta çima îro kubar Ax tu ji min direvî lê Ez gelek têşim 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 Tu ser min nakevî Tu dil neyarî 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 Dosta bidevî Ez gelek têşim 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 Tu ser min nakevî Tu dil neyarî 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 Dosta bidevî Min dil û can spartibû ta Çima kubar dijmin direvî Ez gelek têşim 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 Tu ser min nakevî Keça min bêşim kim ji zêrûzî Ştexaliya te hingim weke bîsûbehî Wextê dilba min bêşim kim ji zêrûzî Ştexaliya te hingim weke bîsûbehî Sohbeta te ji min re hemû taştê û şîr Wextê go min sar bê hembêz doşek û balîr Sohbeta te ji min re ji min re taştê û şîr Sohbeta te ji min re ew şîr û taştê ew şîr û paşîr Wextê go min sar bê hembêz doşek û balîr Ez ê te nadime bibê dimê te bê Ez gelek têşim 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 tu ser min nakevî. Azadiyê civan dana Qîz û xortê ser cadana Bihêşta ser dilê Azadiyê civan dana Qamişlo kevnê Qîz û xortê ser cadana Bihêşta ser dilê Her yekê alel destana Mêrdîna minê Wextê got doza me yek bê Bihêşta ser dilê Ji bo dijmina goristana Kurdistana minê Ji bo dijmina goristana Bihêşta vê dinê. Cihê stran û saza Kurdistana minê Cihê helbest û awaza Bihêşta ser dilê Cihê bilûr û saza Kurdistana minê Cihê helbest û saza Bihêşta ser dilê Wextê got doza me yek bê Kurdistana minê Em ê berdin va biraza Bihêşta ser dilê Dest bidin hev te bibîn ye Kurdistana minê Berdin va herçû biraza Bihêşta ser dilê Boy azadî civan dana Qamişloka minê Her yekê alem bestana Bihêşta vê dinê Wextê got doza me yek bê Qamişloka minê Bo dijmina goristana Bihêşta vê dinê Wextê got doza me yek bê Qamişloka minê Bo dijmina goristana Bihêşta vê dinê. Dilê ewilî lê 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 dilkî girana Dilê ewilî dilkî girana Derdê min kûra jêrîna dermana Derdê min kûra jêrîna dermana Bextê felekê tinîna hevala evîn dinya nezana lê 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 lê. Ev şevê dirêj lê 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 Xewê nabînim serê min têşê ka hebabî Doktor û hekîm tu feyde nakin Dêzî û heba miryara nakin Doktor û hekîm tu feyde nakin Dêzî û heba miryara nakin Derdê min giran e gundî no birano heval no birano tu caş bê nakim lê lê lê. Tu çaş bîr nakim ay dilê xwe pêşî Her dem ez bînim ew canê min têşî Wextê dibînim ew canê min têşî Tê ber çavên bejna zira gundîno dismala birêşî Tê ber çavên bejna zira gundîno dismala rêşî Dilê ewilî dîlkî girana Derdê min kura Şêrîna dermana dilê ewilî dêkî girana Derdê min kura şêrîna dermana Bextê felekê tunîna gundîno birano dinya nezana. Ev jî xilas. Her bijîn, her bijîn. Bi rastî dest xweş. Lê lê tiştekî wiha ye binêr. Ez tiştekî ji we bipirsim hûn hunermend in. We wisa stranekî wisa hestiyar got. Lê lê hûn vî stranê dawetê de jî dibêjin? Dawetan de jî dibêjin? Erê. Îca mirov çawa bike? Mirov bigirî ya mirov govend bike ser vî stranê? Bece xweda nizanimî de. Stranekî gelek hestiyar e rastî. Wisa dilê mirovan wisa dilê mirovan ver dike yani em çi bêjin dilê mirovan dişkîne lê lê dîsa jî bi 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 em bêjin rîtma govendî ye. Dedî stranekî me heye ez her tim wî dibêjim li bakurê Bîngol Şewtê heye. Em dibêjin Bîngol Bîngol Şewtê. Belê belê heval. Çij duman e em li ser wî stranê govend dikirin. Min tu carê wî tiştê tê negihiştiye çawa em govend dikirin. Ji ber ku ev bi rastî jî stranekê şînî ye. Îcar ev strana ku we got jî wisa dilê mirovan Hevala Evîn Xwedê rast e ez ji te re bêjim jîn û jiyan bi hev re ye. Jîn û jiyan. Belê. Yanî ji xwe ji Kurda re gerek şîn nebe yanî normal. Çünkü şîn Kurd her ro kuştî ne. Her heye lê divê şîn jî hebe. Belê. Divê jîn jî hebe. Ew ew şîn û şên me wisa bi êverek. Her du hene yani yani tirş em bêjin tirş û şêrîn. Tehl û şêrîn bi hev re ye. Yani gerek her du hebin. Yani normal felsefa vê şoreşa Kurda da Kurdistaniye da yani Bakurê Kurdistanê ez bêjim şîn qedexe ez bar dikim. Ser şehîdan dihatin û me digovend girt. Tê bîra min Kurdistanê şehîdê me me bicih kirin û me çû govenda xwe jî digirt. Me Newrozê me hebûn, sersalê me hebûn. Vî awayê em serkeftine ne ku tenê Bakurê li hemû Belê belê. Yani ji Kurda re taybet re ji Kurda teva re yani. Kurd jî şînê zaf hiş şînê nakin yani bêtir hiş min nikarin şînê bikin çünkü Kurd yani Kurda Kurda tiştek ji xwe fam nekiriya heta ser ti yani ez bêjim ti xweşiya wilo nedîtiye Kurda heta ku zanibin yani weka miletê dinyayê serxwe bûne ya serxwe azadî nedîtine yani hesretin yani hesreta Kurda mecbûr yani bi hev re derbas dikin yani. Erê ew ew mecbûrî heye wekî din em ê em naxwazin têk bikevin em ê her ser bikevin. Lê stranên we gotinên stranên we hûn xwe dinivîsînin yan? Xwedê evela bin weke min ji te re got stranê me em gelek em dinivîsin ê ku ê malbatê jî gelek hene ê kevnetor jî heta niha we nivîsandiye yani. Me gelek jî na na ev guna me got gelerîne gelerîne gelek jwana ke gelerîne aha bigure ha Belê ev stranê ku niha me gotin gelek jwana ke rehmetiya Seîd Yusuf bûn neke ê gelerî bûn yani hê me xwe negotine yani em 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 min ha me vê neqle me straneke xwe bêjin baş e. Baş e pir baş dibe fermo. Em stran em straneke xwe stranê me zaf bin yani me stranek ser rehmetiyê hunermenda çêkiribû rehmetiyê Miradê Kinê me çêkiribû bakim gelek sala 2000 da gelek hate weşandin jî di Roj TV de televizyona de dibê Ozanê dinya û alemê bi qedr û qîmet in, ozanê me kurda çima bê qîmet in? Belê. Min straneke wisa me çêkiribû. Yani gelek cî taybet jî girt bi ser rehmetiyê Mirad û rehmetiyê Mirad rehmetiyê Mirad ji feqîrî yani diromayî ne baş bû heta emrê xwe dikir. Ji bona wilo wilo ji me re bûleke êşekê apê me jî apê me jî ew jî weke rehmetiyê Mirad bû. Bi hev re jiyan dikirin û her duka bi hev re emrê Xwedê kir. Îde me stran ser wa çêkiribû yanî. Em karin vê neqle me strana dorê de me yê bijîn. Hûn li li gor xwanin ferman ku hûn dixwazin wî bêjin ferman. Belê. Belê. Bêguman. Yani straneke şerîfî dî ser toriya çêkiriye. Xwedê pêşiya torî toriya bêje piştre bi xwe bene. Ya toriya me çêkiriye, me ser me ser qelem çêkiriye, divê divê ser evê evê ku qelem distênin. Tedî gelek Erê erê cem erê. cem qelem distênin vêca hingî ez ez aciz bûm daweta ku hinek 100,000 hinek 50,000 standin îda sala 2000 de min stranek ser çêkir. Vêca dibê hawara hawara qelem bû 100,000 Xwelî serê bêkar e. Bêkar tev mane li male. Straneke wisa min çêkir. Kekê Şerîf hêj qelen heye? Hêj heye? Belê belê. Belê belê. Li cem ne li hemû ca yanî hê heye yanî bêjin hê heye. Baş e. Dê divê em wî stranê pêşkêş bikin. Fermo bêj. Em wê bêjin. Em wê bêjin. Hewara. Em ê em ê hewara hewara nexço 100,000 e. Mezir halê bêkar e. Baş e. Baş e. Hawara hawara qelen bû sed hezara Hawara hawara mezêl halê bêkara Hawara hawara qelen bû sed hezara Hawara hawara mezêl halê bêkara Hawara hawara xwelî serê bêkara Hawara hawara xwelî serê bêkara. Qîzik dibêje we apo hawara hawara ma keça te texsiya hawara hawara ma qîza te teyara hawara hawara bêkar te mane li mala hawara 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 merq û zêr û dolara hawara hawara qelen bû sed hezara hawara hawara go derin halê bêkara. Kurik dibêje we apo hawara hawara Êza te pir bihaya ey hawara hawara Xwedê ez ê herim ji mala hawara hawara Bigihim yeka Almana ey hawara hawara Îde qîza te wê bê ewara hawara hawara Qîza te bê ewara hawara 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 qelen bû sed hezara Hawara hawara merq û zêr û dolara Hawara hawara bi xwelî serê bêkara. Keçik dibêje we apo hawara hawara Keçik dibêje we abo hawara hawara Dilket me xortekî Kurd hawara hawara Qelenê min bihaya hawara hawara Qelen bû sed hezara hawara hawara Xelata xal û xala hawara hawara Xelata ap û xala hawara hawara Ma keça te teyara hawara hawara Ma keça te gemiya hawara hawara Çiqa malê min heye hawara hawara Ji min û wî re binîviye hawara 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 Xwe li serê bêkara Hawara hawara bêkar tev mane li mala Hawara hawara merq û zêr û dolara Hawara hawara xwe li serê bêkara. Hevala pistran halo bû gelekî dewamay haya. Em ê em torê nebêjin. Torîna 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 şikir ji Xwedê torîna wem torîna torîna eşîra me rengîna torîna torîna keko Xwedê torîna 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 alîk jê botîna. Aliyekî Suryanî ne, wel torî ne torî ne. Alî jê sehîdên, wel torî ne torî ne. Suryanî û Zerdeştî ne, wel torî ne torî ne. Em ji tora rengî ne, wel torî ne torî ne. Torî ne torî ne, Keko Xwedê torî ne, dilê bîran torî ne. Em stora ser bilêlê, wem torîna torîna, dibêm dengê xwe hildin, wem torîna torîna. Em stora ser bilêlê, wem torîna torîna, dibêm dengê xwe hildin, dilê bîran torîna. Eşîra me mêrxasên, wem torîna torîna. Eşîra me şervanên, dilê bîran torîna. Eşîra me camêrên, wem torîna torîna. Heçê ne merd ne ji me ne, dilê bîran torîna. Ew ne ji eşîra me ne, hem dilê me torîna. Ew ne ji gundê me ne, hem torîna torîna. Storî me torî me, dilê bîran torîna. Şikir ji Xwedên torîna, storî me torîna. Keko Xwedên torîna, dilê bîran torîna. Dekşûrî û hevêrkîna, hem torîna torîna. Nîvî jê sehîdên, dilê bîran torîna. Aliyê dî Suryanî ne, dilê bîran torîna. Aliyê dî Zerdeştî ne, dilê bîran torîna. Aliyê xwarê botî ne, dilê bîran torîna. Torîna torîna, dilê bîran torîna. Ticara ji bîr nakin radêkinê, Şêx Musê Evdê daye li darêkinê. Ticara ji bîr nakin radêkinê, Şêx Musê Evdê daye li darêkinê. Ozan bûn hunermend û kaniya gotinê, Em mamosta ji bîr nakin ta roja mêrinê. Ozan bûn hunermend bûn kaniya gotinê, Em mamosta ji bîr nakin ta roja mêrinê. Kemaça xwe mamosta bûn ew şiarê gel bûn. Rêka wan a pir mezin bû gelekî zanebûn. Kemaça xwe mamosta bûn ew şiarê gel bûn. Rêka wan pir mezin bû gelekî zanebûn. Ew mamostê hunerê bûn mamostayê me bûn. Ew gelekî ew zîrek bûn gelekî zanebûn. Mamostayê hunerê bûn gelekî zanebûn. Mamostayê gelê me bû gelekî zanebûn. Ti cara ji bîr nakin miradê kinê. Şêx Musê Evdê dayê lê darê dinê. Ti cara ji bîr nakin miradê kinê. Evdê Evdê dayê lê darê dinê. Ozan bûn hunermend bûn kaniya gotinê. Ew mamosta ji bîr nakin ta roja mêrinê. Ozan bûn hunermend bûn kaniya gotinê. Ew mamosta ji bîr nakin ta roja mêrinê. Ozanê dinya û alemê bi qedr û qîmet e. Çima ozanê me Kurda hevqa bê qîmet e. Ozanê dinya û alemê bi qedr û qîmet e. Çima ozanê me Kurda hevqa bê qîmet e. Zarokê we tim birçî ne hemî ji êza ketin. Piştî dimirin dibêjin ozan çiqa hûn bi qîmet in. Zarokê we tim birçî ne hemû ji êza ketin. Piştî dimirin dibêjin ozan Xwedê hûn bi qîmet in. Tijara ji bîr nakin lêkinê. Sê Musê Evdê dayê bê darê dinê. Tijara ji bîr nakin lêkinê. Sê Musê Evdê dayê bê darê dinê. Ozan bûn hunermend bûn tehniya gotinê. Ew mamosta ji bîr nabin ta roja mirinê. Hevala vîn halo bû. Halo, wilo wilo. Ez jî torî me, ez jî torî me, ez Ser çava, ser botî çava. me, xerzanî me, serhedî me, torî me. Belê, her bijî, her bijî, her bijî. Gelek gelek spas dikim ji bo we û. Tedî ez stranên wan nizanim nû guhdar dikim ew ku we xwe nivîsandiye ez hem guhdar dikim hem wisa bi laşê xwe bi mejiyê xwe wisa digel we me car ev gotinekî ku we nivîsandiye gelek gelek tesîr li min kir ji ber ku ez digel vî gotinê me hozanên me em Hozanê dinya û alemê heta ku jiyanê ne belê jiyanê ne bi rastî zaf qîmetekî baş nîne pişte ku emrê xwe dikin bê hûn çiqa qîmet in mesela weka rehmetiyê Şêxo weka rehmetiyê Hesen Cizrawî weka rehmetiyê Miradê Kinê weka rehmetiyê Şakiro weka rehmetiyê Ez te re bêjim ev hunermendê me ê Kurda teva yani ser teva me got yani vê ozanê dinya û alemê bi qedr û qîmetin çima ozanê me Kurda hev qas bê qîmetin. Piştî dimirin dibêjin ozan xwedê hûn qîmetin. Piştî got mirin. Heta sara nîne. Min gelek carna wisa bernameyan da jî wisa gotiye Divê ku ku em bi rastî jî qedir û qîmetê hunermendê xwe bizanin, hozanên xwe bizanin û ez bi dil û can viya jî bêjim yek ji wan jî ew e nizanim niha li me dinêre yan nanêre. Yek ji wan jî Asîka Qadir e ku divê em Hêj digel me ye, divê em wisa qedrê wî bizanin. Ne ku ew jî ozaneke kêvnar e, silav rêzê me ji we re jî hene rastî. Bêjî. Ew jî wek em bêjin hunermendekî mînak ku ne ku piştê ku me wî winda kir em bêjin a Asîka Qadir ew jî. Belê. Belê. Ez çi bêjim, çawa bêjim, rastî jî mixabineke lê ez Xwe wek evîn çi ji destê min tê ez wan bi bîr tînim. Hêj ku ji me koç nebûne, dûr nebûne. Gelek spas dikim ji bo van gotinên we bi rastî jî taybet. Ji bo te jî spas baş. Peki stranê go taybet stranê go em dejin hem hem weke rexne çêdibin. Belê. Weke weke rexne ye û hem de weke hem hestiyar heye hem rexne heye hem xweşî heye hem em bêjin coşî heye. Belê. Tevlî hev e bi rastî. Weke te got te got strana got dibê em em kêfê bikin bîngol şewtî mij dû mala em ber dîlanê dikin rasta. Stranê yanî Em strana wisa dibêjin milet o te yê de nizan got hayê wa ji dinyayê nê nizan mesele. Guhdar nakin ka Guhdar nakin. Stranan çi ye? Belê. Bêje me gelek siyasî jî gotina me gelek miser miser Silhedîn Demirtaş stranek çêkiribû ez çûma Kurdistanê ez girtim. Ez xistime hepsê de. Belê. Got çima min got gotiye Silhedîn Demirtaş parlamentara Silhedîn Demirtaş. Belê. Ez ez wek hunermend ez bêjim ez ez jî hunermend me ez wisa bêjim. Ez li gor vê tiştê ninim ku mirov stranên siyasî bêje. Qet hewce nake li gor min. Belê. Belê. Car rastîkeke İrfan gelek nexweş e. Xwedê nexweş e. Dengê min dernakeve. Qet dengê de jî nedihîst. Çawa? Hevala min xwedê gruba me qerebalixa yani Belê belê min dît me ez şobînim belê. Belê belê vêce bi rastî me me ji hemû re me me negote teva me got vanê hinek ji wê hinek dî jî hat vanê vêce İrfan têşê û ez jî weke yekî me ji derdeşî çû dixtor got ma tu çî te heye got ez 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 perixî me merixî me perixî me vêce got ez nikarim wilo bêjim bi almanî Ferqî me merqî me ferqî. Bêje Xwedê min bêje wilo hatiye serê me. Na na bi rastî ez dîsa jî bêjim. Belê grubê teva şiyan ji hevala evî re. Got demê got ev ev nagî mecbur hemû werin. Min got na ez nikarim ber hemû soz bidim ez ê xwe şerîf. Sereçiyê dim ez soza xwe şerîf didim. Êdî ez nikarim soz Xêr careke dî hevala evîn bila rojek em baş bibin em rehet bibin tam meş xwe re Na ez tu carê kesî mecbûrî nakim bawer me hevdu xelet têgihiştiye. Ez tu carê çawa ez li rewşê dinêrim ji ber ku bername dijîtal e ne ku wisa em rû bi rû hevdu dibînin. Lewra tu carê tu bi awayê mecbûrî nakim lê min got ku hûn derfeta we hebû ku em bêjin stûdyoya we hebe ku hûn bi hev re bibin xweştir dibe. Lê dîsa jî. Em min û we bîner jî dîsa bêjim. Min û we me sê rojan de li hev kir ku em vî bernameyê çêkin. Yani ev jî tekî pir xweşî ye. Baş e em wiha bikin. Saetekî derbas bû. Lewra zîdî we newestînim. Kekê İrfan jî gelek nexweş e. Kekê Şerîf her wisa zorî li ser te bûye, ser milê te bûye îşev. Baş e gotinê wan ê dawî bihêzin û stranekê dawî jî guhdar bikin. Bernameyê jî wisa biqedînin. Lê carekî din jî ku me em bêjin em bernameyekî wisa bêhnfirehî bêne xweşî bi rastî jî zivistanekî gelek ez nizanim li Elmanyayê çawa ye li Danmarkeyê bi rastî jî ez 30 sal e li vir im min sermayekî wiha nedîtiye belê çawa Li vê de jî bin sifirê re sê 15 14 16 ev derece gelek sar. Şimdi minus 14 derece bû. Erê wek lewra wisa nexweşî jî pir ber Fatima ne baştir bû. Belê. Lewra nexweşî jî wisa Belê hevala Em jî pîrozbayî ji bo bername te dikin û serkeftin înşallah û emrekî dirêj û emrekî ciwan û xweş û jiyaneke xweş pêşiya me teva be înşallah te û me teva û temaşevanê te jî temaşevanê ku li me temaşe dikin em silav dikin silavê me ji wan re hene ser navê koma Torê koma Hezex em silavê me ji wan re hene em ê strana dawî ji bona temaşevanê xwe me bêjin û bimêne di xêr û xweşiyê de û şeva we teva bimêne xweş. Silav û rêzê me. Baş e. Ez jî xatir bixwazim. Bînerên hêja gelek gelek spas ku hîn digel me bû vê zivistana tarî û sar û Belê bi berfî li vir berf heye. Wekî din em 15 rojê din hev dibînin dîsa. Hay ji xwe hebin bijî Kurd û Kurdistan. Şirin el berdili Haydi gülê gula minê Şîrîn el ber dilê minê Gulê nadim malê dinê Li ser gulê tên kuştinê Gulê nadim malê dinê Li ser gulê tên kuştinê Ödemez pismamê teme Bizon fesindarê teme Ödemez pismamê teme Bizon fesindarê teme Ser ceng û hawarê teme Kelemê teşxîna min Ser ceng û hawarê teme Kelemê teşxîna min Gulê gulê gula minê Şêrîn el ber dilê minê Haylê gulê gula minê Şêrîn el ber dilê minê Gulê nadim malê dinê Li ser gulê tim kuştinê Gulê nadim malê dinê Li ser gulê tim kuştinê Gula kesku sor zera nişana sera Gula kesku sor zera nişana sera Edirim sipikev feleni tecbula Edirim sipikev şirin û peymana min Aile gule gula min şirin el ber dilê min Aile gule gula min şirin el ber dilê min Gulê nadim malê dilê. Li ser dilê têm kuştinê Xwedê nadim malê dinê Li ser dilê têm kuştinê Panîranî panîranî Nûke hemo panîranî Li ser heda bû arzanî Li Tetwanê bû arzanî Li Sîpanê bû giranî Li Bedlîsê bû arzanî Nûke hemo panîranî. Panîranî zozana hey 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 Panîranî zozana Danî nilxana dixana Panîranî panîran Danî nilxana dixanê Nûke hemû panîranî Keçê tu tobe neke Keçê tu tobe neke Horî nînin ji va însana Çi ji filaha ji ermeniya ji êzîdiya ji misilmana Bêhna devê te dermana Ew dermanê ya zîxana Panîranî panîranî Hemû panîranî Ke hemû panîranî Devê deriyê me danî Çavê te tişî kile hemû ji wî kilê sipanî. Stran guna hevala evîna Evîna me girana evîn evîn şêrenî ne dermana şîrîn şîrîn evîna me girana evîn evîn şêrenî ne dermana şîrîn şîrîn û ez dikarim bey terazim ji qehrê te li erdê dirazim û ez dikarim bey terazim ji qehrê te li erdê dirazim evîna me girana şîrîn şîrîn. Xwedê evî şîrîn e. Gelek. Xwedê evî şîrîn e. Yeke weke wê nîne. Ger ha mela çardîna. Ê weke te min dîna. Ger ha mela çardîna. Yeke weke te nîna. Ez nikarim bê te razim. Ji qehrê te erdê razim. Ez nikarim bê te razim. Ji qehrê te erdê razim. Evîna me giran e evîn evîn. Wa ziravê ziravê 24ê tebaxê bûye çaxê germavê Ziravê, ziravê. Zivan û qelew navê Wa ziravê ziravê Zalimê kafir bavê Ziravê. Her wê digo min navê Ziravê ziravkê Ziravê, ziravê. Zikê te nikê Ez ê keşkê birevînê Bavêj me nisêbînê Wî dergehê gumrikê Roja roja bavê te bimre Roja piştre wê mikê Wa ziravê ziravê Şişman û qelew nabê Her wê digo min navê Ji te pê ve min. Kes nabê wa ziravê ziravê. Silav rêz. Gelek spas dikim. Gelek gelek spas dikim ev strana dawî jî ku te got evîn. Lê lê erê me xatir xwest filan û bêvan lê dengekî din li wir dihat. Ev gelek gelek orkestra me vede qewetliye li mitba gerandin yani qorra me qewetliye. Aha yani ji bilê te kekê İrfan yekê din jî heye li wir? Çar xortê dî hene lê ew nake ne qas profesyonel in. Civat heye yani civat jî heye. Yani civat jî me temaşe dike civata me jî heye yani. Gelek baş e. Dengê wan jî hat. Gelek spas dikim ji bo wan jî bi rastî. Yani ji te were ku ez tenê wa qad deng ji min derdikeve te got yani. Na na min xwest ku ez wan jî bidim naskirin yani ku sa Li vê derê li vê de xortê me Cizîra Bota sê xortê me Cizîra Bota hene. Zaman, Dilovan, Berdan, Şervan, Mehdî. Hemû me temaşe kirin. Hemû li vir yani Bêdeng bêdeng guhdarî me kirin. Her bijî ji wan re. Ez spasiya wan jî dikim. Bi rastî lê ez dizanim ku pêşiya ku em dest bi bernameyê bikin xortekî ji hebe wisa gîtarê gelek xweş lê dixist. Ez nizanim ew kîjan xort bû. Silavê me jê re jî be. Ev ew ji teyra me zaman e zaman e. Wî wî cara wî derboqê dida desta cana lê dida û cana Belê belê gelek spasî jê re jî dikim. Baş e. Her wiha dîsa jî spasî ji bo we koma we û gelek gelek kêfxweş bûm û hêvîdarim em dîsa bernameyekî bêhnfirehî bê nexweşî dîsa pêşkêş bikin bînerên xwe re û spasî bînerên min re jî şeva we bîne xweş. Şev baş, silav rêz te û bînerê te re û tamamê her çar parçe Kurdistanê silav û hurmetê me ji her kesê dost û hevala re hene. Silav rêz. Em nasbila te jî gelek kêfxweş in bi rastî. Rastî kêfa me jî hat. Gelek gelek delal û giranbiha yanî. Her bijî spas dikim ji bo we. Gelek spas. Derbazî be ji bo te kek Îrfan. Şev baş. Spas.